Ji bernameyê karên zor dem baş temaşevanê neja em bi bernameyek nû li pêşberî we ne. Belê de bernameyên xwe yên berê de me gelekî karên zor û giran anî ser ekranên wê her hefte em li ciyek bûn li beşekî li mijarekî cuda em hatin pêşberî we lê îro em li kargehekê taybetin em ê bi karê camê werin ser ekranên wê. Karê camê karekî çawa ye em nizanin lê di malê me hemiya da cam heye ew cam di kîjan beşa da derbas dibe şeklekî çawa digire kerem kin em bi hevdura bikevin nav vê karê û em dest bi vê karê bikin. Karga ku hûn dibînin da cam têjê kirin û qewî kirin. Camê ku tên vê kargeyê jî ji dîlokê û şerema Çukurovayê tên. Di kamyonên taybet da cam tê vî kargehê. Dema ku cam nû tê şeklê wî gelekî mezin e. Hediye dikevin nav kar lel cemme uğur heye uğur levedere dikevite îro em levedere çi bikin wê uğur halî karê me bike bi rastî em bi hevdura karê camê bikin ev karekî çawa ye uğur çawa yî bi rastî karekî zehmet e karekî zor tu çawa yî îro başî ez başım motivasyona te zêde ji bo kar na hinî kelejanî min re ye ew hemîne em îro çi bikin çawa bikin hinekî dikarî basavan cama bikin îro karê camê bi nîşan bidin çawan jê dibe kargeya wî çawan e zehmeta wî xeteriya wî ewlewiya wî çawan dibe em emî bidin naskirin dest pêkin ji kur tên cam jan tabêtin ji entabê şîşe cam li van dera tu ne wisa li Kurdistanê biro fikre an jî li Kurdistanê tin herêma Kurdistanê entab ji Kurdistanê belê ji wê tê li vir tê îmalatxaneyê jê dibin li vir bela dibe cephe isicam ji balkonê ew in em ji ku dest pêkin hediye em ê vê em li vir de dest cam pê tê bikin em li vir de dest pêkin heya derketina wî tamam dest em pêkin dest pê bikin belê em dest pê dikin kerem kin navê min oxir li vê fabrikê sala 2013 dest pêkir niha îro berdewamî ye li vir 25 karkerê me hene serê em tê heştana dest pê dikin heya pêncê êvarê piştê wî ew e kargeha me li vir de me serî de behs kiribûn ewil cam tê li vir de em bi kamyonan tê ji entabê tê em li vir da tînin piştê wê em li vir da îstasyonan da rast dikin kesim xettiye dibin CNC kesim, otomatik yani robotik kesim. belê niha em hatin beşa xwe ya yekem niha li ber makîneyê ne wê ûr bas bike lê belê ez pê dixwazim tiştekî bêjim niha ev karekî talûka wî zêde ye ji ber wê yekê em ewlêhiya xwe bigirin Belê. newşa em pêşî barota xwe bikin serê xwe lepkê me heye em ê lepkê xwe bikin destê xwe ûr em ê li ber çi bikin tu ji me re bas bike Li va camê makîne camê digire beşa yekem de. dengê xwe bilind dike ji ber ku makîne zêde ne dengê te dikire Beşa yekim de makîne camê digire rojê dike. Li vir derbas dike alî qarşî. Lû parve dike. Parve dike bi destanê dire de tîne makîne qarşî. Rodajê. Bige dest makîne destan jê neka. Na ev makine tiştek qet nehatiye bikaranîn di tu de derbas dibiye çi dibêjin yani cam xweriye yani saf cam e Saf camê. tamam Saf camê camê rahat dike tînê. Evan akş baş rahat dike. Wasta. İşte wî dest dike vê. belê em bana jî bikin Belê. çawa çê dikin Bismillah. tu alîkariyan bike
istade ne? Bu sabe jbo em deste xonadın makina. Na. CNC kesim division. Bu kadine jetka. Hani şuna ki parvet kine elbette bir de sarat kine. Tamam. Evet. Bula eva bıdırın makine. Naha bu makineye ev cama kuğun benim öyle ve dere. Nasıl? Bale. Leva CNC kesim jedi be. Aha. Karşı baş verbe. Ev makine çavaya çiğ makine navi makine çiğ. Robot kesim jedi ben CNC. Leva jetka bu kadar ne dest karşı Tamam. Hem çekin. Ben enayi makine cam hilde ujeke. Makineye ku jê re dibêjin CNC cama ku xame dihilde û datîne sermaseyê. Piştî datîne sermaseyê makîne camê li gor pîvana wî dibire. Ji ber ku cam mezin e û talûke ye divî beşê da em destê xwe nadinê. Bene cama me navûn dibînin tê. Em destê xwe nadin. Na. Ve dere her tiş yani em dikarim bijim makine. Haya derekî makine tê bikaranîn. Elva makinesi bir robot CNC kesim edibin. Jetka karşı megot parvetke. Bele. Diyor destan da diline karşı. Em hep deste halindeyim. Nasıl? Hildan destane. Em la deste xwe nadin tê temaşevanên deja. Ji ber ku talîka wî zêde ye û gelekî mezin e jî haya neçe we dere em destê xwe nadinê. Hûn jî dibînin divî makîneye ku diçe û têda kêr heye û ew kêr camê dibire. Em jî heya ku makîne camê dibire temaşe dikin. Piştî makîne disekine em dest pê dikin û camê hate birandin bar dikin. Cama me jur derbas bû. Di makîneyê de hat birîn nasa. Bale. Li gor di kompîterê de dipîvin. Piştî ku tê pîvandin li vir hatiye birîn û bar dikin alîkî de em ê jî barkin li eviya giran e nasa ji bo Hadi me. girelim. Em ê yek sivik barkin. Niha em nikarin barkin. Aslan dikarim cerbînin em jî dikarin bar bikin. Tamam em jî barkin. Çawa? Mesela? Ne deri? Çawa? Koca ne kina? Hadi arakim edran dani. تماشاوای نجانک تعلقه کارکرین و در نخوازم که از ضرر بودم خو جبروی که پر نادر من لیه بچگرم براستی از کارم میشم ایجی گله کی ترسم جبر کو تعلقه زیاده تعلقه اشخاص زیاده ما اولیه گرفته بچی دیسا تعلقه گله کی زیاده از یا بگیرم ev çek kudere Evet çok çote. kudere Çote. çok Hadi. ekşimam haype Tire ev ya. tire Hadi. ev ya tire evi kare izlede Ve trendli var mı demiş ki? Tu babacı. Camı me yekem xlas bu. Burası. Ev na rolü çıkası domdike olsa. Cüdatiye yetiden rastya yine böyleye. Yani haya kar devam dike. Kar devam ki heye. Makine düşüğüle. Evet şöyle. Karker düşüğüle. Karker Böyle böyle. burası ev 5-5'e gele ki giringe. Livederi kalıp derten yek bir ekten şeklin. Na meşku 5 edin önce bir evdura gücerdiğin.
piştî demekî ez jî kar hîn dibim û cama hildigirim û datînim aliyekê. Bi rastî hilgirtina cam û danîna erdê him giran e him jî ji bo ez derekê xwe nebirim baldarî têv digerim. Temaşevan nejannaha divê kargehê da camên ku tê gelekî mezin tên vê derê. Ew camên ku tên jî piranî ji Entabê tên, ji Mêrsînê dîşa ji Edenê de herêma Çukurovayê tên vê derê ji ber ku li van dera ev kar nayê kirin. Piştî ku cam tê vê derê ew cam di serîda di makîneyê da jara dibêjin CNC makîneya jêbirînê ye dûr da derbas dibe li gor pîvanê yek bi yek jûr jê dikin piştî jêkirinê jî ji bo ku di makîneyê didin da derbas bin datînin aliyekê. Em hatin ber makine xwe rodajê me hinekî jara baz kiribû lê belê niha me di nav makîneyê de hinek bixebtin li ber makîneyê. Niha em sêrda çi dikin û em dipîvin ne wisa? Dipêvin camin navêjin rodajê. Ji ber ku viya li vir destan jê dike gava bêya rodaj be. Em davîn pê rast dike piştî wê em davîn temperê. Yani em viya li vir dipîvin li gor mezinbûna wî, ziravbûna wî, dirêjbûna wî. Mezet dikine dirêjbûna firaya wî. Firaya ye. Firaya wî mezet din davîn makîne. Makîne jî li gor firayê ayar dikin. Ayar didin. Yani ew pîvanina vê derê em davêjin ser makîne û paşî dixin makîne. Ew li camê yek dikine mezet dikine. Niha ez ê pîvim li vê derê. Ay çêne bû. Lepik de bîst û neh dibe. Bîst û neh. Belê. Tamam. Ez vedênim. Li vir makîne. Niha me Gel. cama xwe pîva piştî pîvandinê me bavêjin makîneyê. Tamamdır. Her cam firayê wî cuda el vê derê. Li gor daxwazê ye. Ji ber wê yekê niha em li vir ayar dikin ne wisa? Belê. Niha ayara wî li ser makîne dike û me li wir bîst û neh pîva tu li vir bîst û neh dikî ne wisa? Bîst û neh û dudu. Bîst û neh dudo. Belê. Belê niha hosteyê vê derê heye. Ew reqam niha li vir nivisan me jê alîkarî xwist. Li gor reqamê niha me cama xwe dikarin berdin ne wisa? Belê. Em çawa dikin? Bildin? Bakın. Bu öyle bir ayar değil. Niha hûn dibînin ev makîne xwe li gor camê ayar kir piştî ku me reqamayê nivisan. Em cam dixine. Ev niha çawa derkeve ev cam? Pak gelebilir. Temiske. Jibo jekiniz deste. Yani kumcikê wî ne wisa wê? Kimse karşı biz Em bilgine. biçin alî dinê. Biçin alî dinê. Ev makîneya rodajê jî gelekî giring e. Cam piştî ku ji makîneyê derbas dibe ew tujiya wî diçe û destê mirov nabire. Çê diye mi? Belê. Ama bu sorunayla bakıyor. Jê nake ne? Ne ne. Yemek. Emeğe ku derevi ya? Böyle bla urge. Tamam. Hem yedin çekin böyle. Belê. Tamam, Sen ev hazır bir devam çekin, devam bakın. Naha ev camaya ku me frahiya bistu ne ayar kırbu. Meviyat makineye derbas kır çebu. Ev kuncikên ku me nişane ve dabusa bêle pik naha em nikarin destê xwe bidin. Lê piştî ku me ji makine derxist em bêle pik dikarin destê xwe bidin. Destê mirov jê nake. Em dîsa aynı tişte me bikin. Böyle. Em hemî quncikê camê rodaj dikin. Hûn dibînin çar alî tûjbûna wî çê dikin. Ku ji rodajê dertê em desta radikin û datînin cihê wî. Lê em dikarin bêjin ku piştî rodajê em dikarin bêlepik jî cam hilbigirin.
Armanca rodaj ji ber ku gava li balkonan dikeve herî zêde camê me. Ji ber ku dest jeneke rodaj dibe ji ber wî lazim ye. Rodaj lazim ye ne be nave. Derbasi beşeke dim bun. Çi bun ay makine mi? Makine pakışkirine. Ya rodaj. Rodaj klas bu. Bele em hatın. Hatın ber pakışkirine. Armanca bir makine çiye. Zaman pakıştık. Az belki rodaj dert kevin leke digrin. Leve makine yu pakıştık kadın ki peşe temperi. Kava be leke kevin av temperi evzerine peve dimine jenaço. Her iki hem 800 derece dape. Jberuy. Nav makine de çiye. Biçit şu yani. Yani av fırçaya. Evin. Yani av fırçaya pakıştık. Fırçaya avece dibe. Yani aliki hayanha ev ku kreje hammu dibirda em pakıştık. Rasta. Yani ev beşe ki gringe. Rasta. Yani ne ben nabe. Ne ben nabe. Rasta. O kesin ku dustinin ji eğer pakış ve ben astinin. Pakış ne ben astinin. Rasta. Evet. Tamam, emin ha çava bakın. Emin cami ho. Cam da bizim pe o kreje ne babacım pe de pakış der gele. Tamam, kamilin işteki çavayı. Em deste bakın. Em makine ho bakın. Em cami ho jbir bakın. Em çava değilim. Em labidin tijadın ilginin. Adın jbir. Dibinin ev cama kreş ku me derbas kirbu nal jbir derdi û em dikarin bejin yani wek dibêjin ya wek cam paqij aynı bir şekilde derdi gelekî paqij derdi tu krêjayê serî jî namîne piştî ku derdi em gatîn aliyê kidir nisa ez bigirim na Bigire. ev makinejî cama ku hetan ha kreş bû bi xweşikî dişo û paqij dike Pakıjiya camê giring e ger ku qirêj ve jî kes nakire. Li vir dema makîne disekne keda destê dikeve dewrê û em desta radikin û datînin. Makîna şûştine jî armanca ew e ku dema ew cam di gelekî beşan da derbas dibe qirêj dibe. Ji bo ku qirêjiya wî paqij dibe makîneya avê da derbas dibe û paqij dibe. Em derbasekî beşek din bûn na ev beşî beşê gelekî giringej bo camê na şixulan û ev beş giringeyê çê tu hinekî ji me re bas bike hinekî jî em westiyan ev kar serpiya tê kirin bi rastî ez bi xwe westiyan ev çi ye temper çi ye Armanca temper camê herî kim ji bo camê dinin de qatê wî daha sağlam dike. Hani daha sağlam dike. 800 derece germahî didabe. Ji ber wî carkî de sart ke şok etkisi dibin. Ji ber wî herî kim sağlam dike. Naçirke heva? Ji ber geva dora pulli bimine temperê de dişke. Ji ber ku temperê de neşke dora werin paqij dike. Tamam ya ev cam bigirim. Ezviyet karım deyim. Bila hosta çeke. Naha tu tisavara çeke. Temaşavan necaz ber ku çekeriye neyse. Ez bir makinen karım karbini. Ez jina be. Ha tu desti godi dest çeke makine tiseri. Ez desti gonaz mecbur ku talika vijiye. Hamiyan karım desti god meher
karın bicaribin emin ha çi bikir نها ما البنا ينكاش تقول ندرب عليه قاشة درب كذا tamam emna bişinane dine بله Belli pişti ku mecama xoşuş makineyi de derbas kir ve jare em diçim 5-2 geleki giring. Burası ev 5 a kujarat ben qawi kirine cam dur da qawi dibe. Ev camen ku me pivan bu je kirbul gor da xwaza kesen ku xustbun. Yek bir em makineyi de derbas kirin. Le bere ku em bixin makine tempere eğer serevi anji nivi baş nahat be rast kirin. Em lur cardım bu makineye rast dikim. Rastı o makineci taluke bu. Mehul da ku bicar benim le brastım da sego ne daye. Jiber kudri kare da her tim taluke heye. Pişi ku mecekir mexiste makineye tempere. O makine mego qawi dike o de makine da pişi darbas bu. Ligor da xwaza em datinin aliyeke. Makineya tempere ku cam qawi dike kasi 800 dereceye hem germ dike hem jî sar dike û bir şekilde cam qawi dibe. Niha me camê xwe dûr da derbas kirbûn niha ev camê ku me derbas kir dertene وين wisa? أول درتنا تمبر Dertin, temper bûn. Yani cama me li vir qawi bû نها آماده amadeye. Bele. Li gor daxwaza em binivîsînin jî niha ne wisa? Bele, bele. û me deynin aliyekî. راستا Belê. نها الشيء وان ونال المشتري وان نسال نفسينن Tamam. Yani ki xustu be. Eh. Bunu waya dinivîsînin ser. بله Nadi saptîje. Anda dibinin ez ve alikariya hoste biten az sere xo cam hildigirim û datînim şunawî. فرق تمپر و بيت تمپريه ساغلاميه ساغلامي و قبا بشكي ضرار نادا دورا خواه تنه هورت كاد گشارده يا قام بشكي سچكي ناقا تنه تكيف شنو خواه ضرار نادا مثلا البالقونه قبا البالقونه بشكي بكيف خوارسه تعلقاوي زيادة هر يكي مش بي اولوية زي مش بي وياه ساغلام جدكا اوه Demeşeven necen az ceki bir acebim hedi mazlum bilen nişanı da eser camın ev cama kubu temper bu makine derkız bu binin çıkas kavi em çen kesmişse do se çar 5 kez em nal ser camene o kaviye naşke u sabrahati le em ve nişanı bidin بله بشكي ما ما بشكي Usa بله Naha teneki xudur ke teneki نعم تشبناي tişbenay nasıl نعم Bene, ev cam brastiji geleki qawi bir piştevi. Pişti ku me qawi kir, hadiya. Temaşevan neja brasti römkareki cudal peş beriyor. Bin me pevdura çekirna cami yani peş beriyor. Caramji hevda ku ez çekim le brasti jiber ku makinesi de bu jiber ku taluka yüze de bu hayaj deste min hat esketim navele iro eskem ketim navikare jiber ku kareki wek mego taluke bu me bername xo iro li kargaha cami bdawikir haya bername ekdin dema xoş be.